Bismillahirrahmanirrahim. Melaze ki beri acı demek ki beri men nivise ki nivisan mugo gava hun mejdike hun mejda xada şaştiya dike anak yani hun sehu dike gelo mısir kad kır mı çar kad kır gelo mejda xama tamam kır mı kem kır ev em be vesvesete ve ev xuşuşete dire ve hun şaştiya mejda dike nak hene kad nivisan beri em mejda xada şaştiya dike Ez bersi vaviya alternatife ki du alternatifa nişan bedim. Ka hala peşniyar bakın hun çav limej bakın gel hun kişan en bir peşniyar da hun meja baştaj nakın dikijan peşniyar da hun meja baştaj dikın. Mesela ez va demek ki derece gava el mejde kim meja sevi çarkal nivro çarkal asr o çarkal meser kal mağrib çarkal aşağı. Bi pirani edvan meja xada Fatiha eşkara dixwînim. Dizî naxwînim. Demma ez Fatihayê dizî dixwînim, nizam me sê rekat kirî ya şar rekat kirî. Min zemr sûre heccan hey nebîra me re bered Fatiha di rekata ewî de kişan zemr sûre xwendî. Vê ji bo xatirê ku meriv viya şaş neke, hûn viya biceribînin. Mêja xwe gava hûn dikin Fatihayê dizî bixwînin û du sê roja jî li mêja nîv û esrê an jî mêjê dirêna Fatihayê eşkera bixwînin. Ka hala hûn di kîjan alternatîfê da li mêjê şaş dikin. Gava hûn dizî dixwin hûn bi dizî dixwînin hûn zêde şaş dikin li mêjê. Ya jî gava hûn eşkera dixwînin Fatihayê hûn di mêjda şaş dikin şaşîr kev li mêja we. Ji ber vîya çima ez li mêjê da Fatihayê eşkera dixwînim? Lawra normal milletê me cemaat millet ebî adet di li mêja sivê da eşkera tê xwandin. Mêja nîvro esrê da bi dizî tê xwendin. Mêja mağrib du rekatî bi eşkera rekatekî bi dizî. Mêja eşey du rekat eşkera du rekat bi dizî tê xwendinê. Lê ez viya di spêrim Sûreyê İsra ayeta sed û deha Xwedê Teala wiha dibêje. Qul id'û Llâhe ew id'û Rahmâne. Bivê ya Muhammed ji însan re bê hûn ji Allah dua bikin an jî ji Rehman dua bikin. Yani bi navê Xwedê Teala'yê mezin. An bi navê Allah bê Allahê me, an jî bê Rehmanê me. Ji hûn her da navê wan binî were dua ji wan bikin. Eyyema ted'û bi kişan navê hûn dua bikin bikin. Felehul esma'ul husna ji Xwedê Teala re navê qenc û baş heye. Esma-i husna heye. Ve la techer bi selatike ve la tuxafid biha. Gavtul mêja xwe da ne dengê xwe eşkera bike, zêde dengê xwe berz û bilind bike û ne ji dengê xwe zêde kêm bike, xefîf bike. Webteğî beyne zâlike sebîla. Di navbera eşkera û dizî da dengekî nizm em bi Fatihayê bixwîne. Yani mêja xwe da eşkera bixwîne. Mesela hinek însan divê Elhamdülillahi Rabbil âlemîn. An jî Elhamdülillahi Rabbil âlemîn. Naxir. Elhamdülillahi Rabbil âlemîn. Errahmanirrahim. Yani dengekî ne zêde bilind û ne jî zêde xefîf. Ne jî zêde em bê nizm. Dengekî wiha bibijêrin, em metodekî wiha bibijêrin û di temamê li mêjê xwe da Fatihayê bi eşkera bixwînin. Gelo hûn di kî janê da li mêja xwe şaş dikin. Di li mêja Fatiha bi dizî da an jî di li mêja Fatiha da eşkera da. Ez bi xwe gava Fatihayê dixwînim bi eşkera dixwînim ev de ne şaşî nakim. Ez zanim kişan Fatiha xwendî kişan zemr sûre xwendî min çi gotî tev bîra min daye. Lê gava ez bi dizî dixwînim hêdî dixwînim bi dizî dixwînim di gel esnê ez Fatihayê dixwînim hezar vesvese û xuşuşe û em bê tiştê derbasbê tê bîre me re meriv nizanim me re kîjan zemr sûre xwendî gelo min sê rekat kir min çar rekat kir biceribînin ez bawer bikim hûnê bizanibe ku divê meriv di mêja xwe da Fatihayê eşkera bixwîne ne bi dizî bixwîne.